Werên em heyata sehabe bixwînin. Vana xwe re bixine mîsal wekî wan bin. Dîsa ez dibêjim, eshabê kîram dema diçûne memleketekî digo wekî me bin. Ew ça bûn? Ew ji wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bûn. Pêxember ça bû eleyhîsselatu wesselam? Pêxember eleyhîsselatu wesselam ewwelen el-emîn bû. Her kes guvena xwe lê dihanî, her kes baweriya xwe lê dihanî, her kesî emanetê xwe dikaribû teslîmê Pêxember bike eleyhîsselatu wesselam. Dîsa merûf Pêxember wextê hicret dike Hezretî Elî dixe yataxa xwe, Dibêje kî dema çûm ew miletê eşyayê xwe emanetê min kiriye û wan eşya bela ke piştê wî werê. Demekî dijminê wî dîsa lê emîn bûn. Digotin Muhammed eleyhîsselatu weselam malê me naxwe, heqê me naxwe, heqsiyê me nake. Îro halê me misilmana çi ye? Ber wê werên heyata pêxember em rind hîn bin, heyata sehabe em rind hîn bin, bixine heyata xwe teblîx û îrşadê em bibin bi tun dinyayê bela kin. Wellahî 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 em nezvirine ba Qur'anê, em nezvirine ba sunnetê, em nezvirine ba heyata pêxember û eshabê wî, em nabine tu tiştî. Ez we hemî emanetê Xwedê dikim, heyata pêxember, heyata eshabê wî bibe heyat me re. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.